Ew ê bend bi vî hawî hatiye avakirin. Temama firebûna bendê wisa ye ez bawerim 100 metre ya heye ya tune ye. Çend metre kûr e xwe nizanim. Ve dirêj li ser şetekî mezin hatiye avakirin. Navê vî şetî Sazax. Em kanibî her çar alî jî çiyayê di nav di newalekê di wê newalê jî ev şet ava bûye. Ev şet ji ser vêya dihere ser şetekî mezintir. Ew jî li vir heta nav Awusturya di ji nav Almanya vana dibîye. Ji nav Almanya de dikeve dikeve nav Awusturya, ji nav Awusturya jî derbasî nav Macar dibe. Em nizanim tam nav Slovakya jî derbas dibe navê. Nav Macar derbasî Dara heta Bulgaristan derbasî Derya Reş dibe. Bir ji cihê şer û çem gihaştiye. Rojî pirek mezin ji hesin hatiye avakirin. Vê pirê ji otoban derbas dibe. Ev çem jî ji Almanya tê. Yani paş wî çayî Almanyayê ji wir derbas dibe tê vir. Li wir golek mezin heye navê Königesi yani Gola Kralı. Ji wir tê. Wî alî jî hemû giş bûye bûz cemed a çêbû. Ne cemedek qalindi. Lebûyî cemed ji ber serma ana pirayê. Ev pir jî hesp, biskilêt û peya tê dikane hev. Ji bo ereba qedexe ye. Yani ji wenî xuya dike. Em ber ew çêjetê Untersberg li ser wê jî restorantek mezin heye, otelek mezin heye. Teleferîkê ji nav Salzburgê me re derbas bû dibe. Vê demê ku piyez bawer. Navê vir Königesi Axî. Ev dever çi ez rê we dim hima hima kane bê bi saz bûkê vê ne pir nêzîk bi erebê bi otobosê qederê 5-10 deqa 5 deqa ji nav başêr me re digihêje vir. Li vir vî bajarî li ser çiyayê wê bi taybet meha niha berf dibar dest berfê dike. Heta meha sibatê berf dibare. Li nav bajêr piranî berê serê salê dibare. Carna meha diha 20 25 ê wê nav bajêr dest pê dike. Îsal li nav bajêr dereng piştî serê salê heta kêwan barî. Îsal pir dereng barî. Erd bûyî bûz. Vir zaten ev çem bi tevayî bûyî bûz. Me re newêre bimeşe. Me re baş, sola me re ne baş, me re dimeşe diçerix. Ev dever ser vî çemê Königê Sêaxê havînî pir însan tê vir cî namîne. Ji bo têkev avê, avayê pir cemidî ye. Çemekî ne pêşiya wê ne zêde kûr e. Wexta roja dinya germ bû pir zêde zêde însan tê ji her kesê re vekê. Ev alê jî wî aliyê otobanê jî Waldbad Anê heye. Ew jî cihekî avayê paqij temîz li cihê şexsî ana îzin tune mere têkevê girtiye. Havînê vedibe bi hezara însan tê wir dikeve avê. Piranî golê li vê xeta cihê Alpê ji bajarê Salzburgê dest pê dike û ber bi Swîsre, Almanya, Liechtenstein û Îtalya vedihare. Ev piranî golê pir paqij heye ava wan tê vexwarin. Yanî him merekan tê têkev avê xwe paqij temîz e, him jî ava wan tê vexwarin. Ji ber va de nabûyî bûz li wir hember way em nizanim çiqasî xuya dibe. Qazê mezin li ser bûzê dimeşin. Hevalno îro kamera min ê nû hatiye. Ez diceribînim. GoPro 9 e. Ez bawerim a ji bo vî karî a herî baş e. Pir biçûk jî. Û ser aliyê xweşikbûnê jî di a 5K ye. Bi rastî jî him ji bo deng jî him ji bo kişandinê jî pir pir xweş dikişîne. Ez hêvî dikim ez çû malê ez ê li ser kompîterê bixebitim ya bakim têxim YouTubeê hûn ê jî fikr û ramanê xwe li binî binivîsîne. Şîrove bikim bê ez kame çawa vî karî baştir bikim, çêtir bikim. Hîn tecrûbak me ser vî karî kêm e, tune ye. Lê hedefa me roj bi roj zêde ez tecrûbe bikim, tecrûbeyê xwe xurttir bikim, vî alî pêştir bixim û wek her tim bi kurdî weşanê bikim. Re ji bo ciwanê me, zarokê me, dayikê me, malbatê me bi kurdî kanibe li mirovê digerin, li cîhanê digerin, li her deverê digerin. Ji vî alî valayek mezin heye. Bila ew jî temaşe bike. Reşa vir jî dar Waldbad Anîpê. Me got hundir vira de golek pir xweşik heye. Di hundir wê golê cê lîstoka voleybolê heye. Cê rapelikandina ser dara heye. Parkurek pir xweş û çêkirî. Vir jî geştî, bi taybet geştiyê biçûk çêkirine ji bo însan kanibe di nav avê de gogê bilize. Ew jî girtî ye. Ji ber vana aîdî şexsan e. Yani cihê taybet e. Her kes di her wextê nikan tekeve. Wexta wê heye. Ev jî hesnê pirê ê mezin danînê bir. Bera wan jî ev kevir xistinê. Çaydan kırılacakmış. Ji bo ser va kirina me re xweşik bimeşe. Gerek şelwar li me re şelwar. Şelwar li me re pir rehet. Erikan ser wan here. Ah. Bira jî me got ew parkura, min got ew parkura merekane bi ser dara rapelike bi taybet jî havînî jî hatî lê nerî tiştekî pir pir xweş e. Ya ji ketina wê ye. Ev dever ji ber kêleka otobanê ye. Rastî dengê ereba pir pir zêde tê. Ev jî xaçirekî konî nav daristanê çêkirî. Ev der malna danîn wir ji bo piskilêt nikane bi tê de here hew peya tenê kane bihere. Ez bawer ji bo hûnî va darna jêkirî danîn ser xaçirekî. Vancouver reş bûna ha. Ev dever jî însanetî gola Balt Batanîkî piranî erebê xwe havînî li vir park dike. Ketina vir jî bi perayê. Ji ber aîdî şexsayê vira. Ji bo havînî bi rastî jî cek pir pir xweş e. Eger rokê rêya we vî bajarê saz bike ket, havîn bi hûn kanin wer têkev vir têk têkev avê. Bir wek teleferîkekê heye li hember tu ya jî ji vir tu xwe bi têlê digire wek çirikekê heye tu pê dare hemberî golê wiyalî pir ev jî ana girtiye vir. Di jî wenî xuya dike hevalê. Havînê ez ê ji bona we wir vir bikişînim. Rakazna jî balkêş e. Çûm viyalî çim ji bo wan bikişînim. Ew jî ser bûzêr meşiyan hat viyalî pey vir. Avayê germî nebû bûz. Çiqas nexweşik e. Vana ê bejî ne. Qazê beşî û werdekê beşî li vir pir in. Yani kes nika dest wan bide. Qedexe ye. Ji bo wanî ji xwe bi hawakî azad reqsa xwe dikin, gera xwe dikin, xwarina xwe kom dikin awa wa werdekina serê xwe dixin binavê. Qila wan û nigê wan ji derve dimîne. Her kes bi awîkî şar dikin, têkoşînek mezin didin meşandin ji bo xatirê ji birçîna nemirin. Wa ji çû ser bûzê dimeşe ji bo xwe bavî nav avê. Ew jî hîn ferxik e. Ev tam qazî normal e. Çer bi çi bûne? Hinde tu va dema ên bûna. Ji ber vê Vir ava wê jî germ e. Nebûye. Bûz cemed. Êmê wan. Qey me birçî ne. Xwarinê jî nehat. Eva ew dîka çi beravê ferq dike diraviş bey. Qul qul diravicî tune hev. Ew jî dixwaze partiya xwe îqtidarê ser.